دادگاه سزای گران یا پنجمین یا رحایه درونشتنا 21 ده بریار دا. دادگاه سو 4 جاران سزای گران یا حتایه لتوانبار ایرش یعقوب شاهین بری. دادگاه بریار دا کو دوسیا توانبار الهامی بالی و دنیز بیوک چلبی به وقتاندن و خباتن لگرین وان بردوان بکه. رونشتنین دوزا پر سوسه 21 جاران بری وچو. دادگاه جبر گوتنین وان یند پیواجا دادگاه کرنه ده بریار داکو دوز لهنک معلومات قربانیان و مقدورین ایرش جی بوکرن. هفسروک پارتیا سوسیالیست یا چاوساند شاهین تومکلی کو اوجی دیرش ده بریندار ببو گوت. یم کو ev eriş plan kirine dem parastın. Bu dava ile ilgili biz zaten ilk andan itibaren aslında söylediğimiz şey şuydu. Em ji destpêka vê dozê ve dibêjin ku ev dozeke siyasî ye. Şandeyên dadgehê jî bi taybetî hatine bijartin. Hemû daxwazên me redkirin. Dadgehê xwest ku vê dozê zû bigire. Bi van bûyer û dozên wiha dixwazin daxwazên Kurd bên astenkirin. Wan ciwanan dixwest ku piştgiriya gelê Kurd bikin. Lê rejîmê rê li ber vê yekê girt. Rûniştina dozê li hulekê girtîgeha navçeya Cirnêraş ya Rihayê pêk hat. Parêzgeriya Rihayê ji ber dozê ji bo hefteyekê hemû cure çalankî li derdora girtîgehê qedexe kir. Malbatên qurbaniyan, parêzer, siyasetmedarên HDP, CHP û SP beşdarê rûniştinê bûn. Car-caran di navbera beşdaran û şanda dadgehê de nîqaş derdiketin. Berdevka HDP û parlamentera Mêrdînê Ebru Günay got, tawanbarên rastaqî nehatin sizakirin. Ev tawaneke rêkxist ye, berpirs hatin parastin û dosya tê girtin. Faileki tene li dosyada hat darizandın. Ev jî îro doza 21 min bû. Tücari nehat ve salone. Der hakkı ve de yani ceza hat dahil ama imzanın ebu serokhe tenene yani keseki bir serokhe ne kara bir kare bike. İro imzanın darizandın ek bidadi çene bu bilyarek bidadi çene bu malbatın bu kadar götün emjde ben hatta rasti bir aşkara kirin ama bir cem malbatın be bir malbatın re tekoşine ko berdam bikin. Piştî rizgarkirina bajarê Kobanê ji destê Daişê di 20 Tîrmeha 2015 de hejmareke ciwanên ser bi Federasyona Komeleyên Ciwanên Sosyalîst li navenda çandê ya Amara ya Pirsûsê civiyan û xwestin ku ji bo zarokên Kobaniyê pêlîstûk û kelûpelên alîkariyê bibin. Di dema daxuyaniya ciwanan de xwekûjekê endamê Daişê bombayên li ser xwe di nava girseyê de teqand. Sê ciwanan canê xwe ji dest da û 104 kes jî birîndar bûn. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Riha.